Bismillahirrahmanirrahim. Gelî însana bi xêr û bi selamet meha Remezanê wê tê. Meha Remezanê meheka pir bi şeref e, meheka pir pîroz e. Tê de Şeva Leyletulqedrê heye ku Xwedayê Teala di Quran de dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim Leyletulqedrê xeyrun min elfî şehrîn. Xêra wê bi hezar mehî ye. Ewqa ku meheka bi qîmet e. Gelê însana meha Remezanê ji me re mêvanê Rebê Alemê ye. Bi mêvandarî hatiye ba me. Niha na li vê dinyayê de canek mêvanê me tên, li gorî mêvanê me yê ku tên em qedir didin wan. Hele hinekî mêvanê me yê ku ji cîkî dûr tên û me zûda wan nediye, hê ku telefon dikin dibê em ê werin, em dikevin haziriya wan, em dibê em ji vana re çi bikin, gelo ku werin em em çi hediye bidin wan. Ku tên em diçin pêşiya wan, em wan tînin malê, şîvkî xweş em çêdikin, çaya wan, meyvê wan, tatliyê wan, em wan digerînin. Îca min de em hinkî jî li gorî memleketê me çi qîmetlî be, bi qedir û qîmet be, em ji wan re dikirin, em didin wan. Îca min de em heqê rêya wan jî dibirin, em dibin oxira we axîrê be. Gava ku diçin jî em telefon dikin, di sê caran em dibin gelo hûn bi silametî çûn ya na. Ew qak em önemê didin mêvanê dinyayê. Îca gerê însana vê meyê jî ji me re mêvanê Rebê Alemê ye. Em çawa mêvanê xwe bi qedr û qîmet em wan verê dikin, gerê em mêvanê Rebê Alemê jî bi qedr û qîmet verê bikin. Meheka bi jimar e, royê bi jimar in, saetê bi jimar in. Em bi xweşî derbas bikin. Hezretê Resûlullah aleyhî selatu we selam her sal ku dibû nêzî meha Remezanê wiha dua dikir, digot, Ya Rebî tu min bigînî meha Remezanê. Çunke Hezretê Resûlullah zanibû ku meha Remezanê çiqa meheka bi pîroz e, bi şeref e. Îca Ya Rebî tu me jî bigînî meha Remezanê û Ya Rebî tu bikî ku di meha Remezanê de em sirf ji bona te îbadet bikin Ya Rebî. Belê. Gelê însana niha li vê dinyayê cana hinekî mixaze dibin filan rojê li mixaza me filan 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 tişt wê erzan bibin. Em diçin wan tişta ji xwe re dikirin. Cana jî em serê şeveqê zû em diçin ber wê mixazê ku hê mixaza venebiye, hê ku kes natiye, em dibên wele way rûn erzan e, şekir erzan e, birinc erzan e. Do bi pênsedî bû, îro wa wê bi 450 bidin, 470 bidin, 20 baqina, 30 baqina tişî baxşa me meşxul kar bikin. Em du heba bikirin dibe hewqas pere. Em heqa önemê didin êkê. Heta cana li bajarê me yê Cînara erzanî heye em ji vê derê lê dixin diçin bajarê Cînara em dibên de heqê mazotê ji me xwe bidin dîsa em dikarê ne em ê herin sê çar pênc heba bisên çar pênc hem dikevin erebê em dibên min ji xwe re bînin baş e em önemê didin êkê. Heta cana îca perçeyê mezin mesela erebe, taksî 1000 kîlometre bajarê dûrî me ye, dibê walwîlê bi hewqasî ye, em telefonê pê re xwe bedin, em lê dixin diçin ji wê derê wê erebê tînin. Ê pekî vê mehê jî meha mubarek e, vê mehê jî ji bo me re baş e, ji bo axireta me re baş e, em gere daha bêtir qedr û qîmet bidin vê meha mubarek. Em heta karibin em bi xweşikahî derbas bikin. Îca mixabin cegerên însan divê di vê mehê de li mêjekî heye mexsûsê bi meha Remezanê ye. Vê nimêjê jî nimêja terewîha ye. Zemanê wî jî piştî nimêja eşa ye. Wê çaxê meriv nimêj dike. Hetanî ku em karibin em nimêja terewîha bikin. Hetanî ku em karibin em herin camiyê ji xwe re bi cemaet nimêja terewîha bikin. Her gavekî ku em herin camiyê xêr tê hezkirinê û limêjê ku meriv li camiyê dike xêra wî ayrî ye û limêjê ku meriv bi cemaet dike jî xêra wî bi 27 ye. Na ana tiştekî meriv hebe di heb. Werin bê em ê bikirin, yekî bê ez ê baqnotkî bidim, yekî bê ez ê 27 baqnota bidim, ê ku 27 baqnota dide em ê bidin wî. Û tiştekî din jî heye. Niha mînakekî bêjim, zemanê berê pir zû ku hên nû erebê hespa çêkirine û lê siwar bûne, pê îşê xwe kirine û bi rê de çûne hatine. Yek îxtiyar siwar dibe li erebê hespa, ewa rûniştiye û û diçe, bi rê de diçe. Ya Rebî dibê tu çiqa mezin î, Ya Rebî şükür be ji te re bi hezar dibê ez hem li ciyê xwe rûniştî me û hem jî ez bi rê de diçim yanî ez qet zehmetî jî nabînim Ya Rebî şükür be ji te re Ya Rebî dibêje. Adeca gelî însana vê limêjê de vê limêjê jî limêje terewîha jî ji bûna saxliqa me pir baş e. Niha ana îro ê nû nû doktor dibên kî pir nexwin. Filan filan tiştê nexwin. Em ê bixwin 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 em ê xwe bine bixin wê doktor bêje hereket bikin. Hereket baş e bimeşin. Royê deh kîlometre bimeşin. Adeca ev terewîh jî hem ji îbadetê me re pir baş e, ji bo axireta me re xêrekî muazem e, çimkî 11 mehê din e terewîh tin in, hem jî ji bo saliqa me sîpor e. Çawa xalo erebê siwar dibe dibe ya Rebî ez hem rûniştî me hem bi rê de diçim, a ev terewîh jî hem ji saliqa me re baş e, hem jî ji axireta me re baş e. Nan gelekî ciya da tu dîqet dikî telefonê xwe de ew kirine dibê ez îro 10 kîlometre meşiya me, ez îro 15 kîlometre meşiya me. Yaxud êk îmkanê wan tune jî li malê ji xwe re aletê birêvaçûnê sendine li ser wî diçin tên lastîk hediçe tê kîlometre davêje dibê bira salixa min li cî be. Gavek em bi xebera Rebê alemê bikin wê salixa me jî li cî be wê axireta me jî li cî be. Îja mixabin em xebera Rebê alemê nakin, em li vê dînayê jî zirar dikin, em li axiretê jî em ê zirar bikin ku em xebera Rebê alemê nekin. Gelê însana vê mehê meha rojiyê ye. Rojî jî feyda wî ji bûna saxliqa me heye loma ku em rojî digirin. Em vê mehê heta ku em karibin em xweşî derbas bikin. Hetanî ku em karibin em pir xeber nedin. Heta ku em karibin em televîzyonê seyr nekin vê meha Remezanê de. Heta em karibin em qelbê însanan nehêlin. Camêrekî hat ba me gotin kî giran ji me re got em bêjin Xweda ji te razî be ez bi rojî me. Tu bi rêya xwe diherî. Em dilê wî nehêlin. Şayet me televîzyonê jî seyr kir, em vekin binêrin di kanalekê de Quran were xwedine em Quranê guhdarî kin, em li Kabê guhdarî kin. Hinek însana waaza dan em li wan guhdarî bikin. Yanî van dîziya, van tişmiştê berade em guhdarî nekin. Ew ê çi jê derê? Tiştek jî jê derna yanî. Niha Me goya vê mehê meha Quranê ye, di vê mehê de Quran nazil bîye. Di meha Remezanê de di şeva Leyletulqedrê de Quran nazil bîye û Quran ji Hezretî Muhammed Mistefa re nazil bîye û kelamê Rebê alemê ye. Heta ku em karibin ê ku zamin Quran bixweynin em Quran ji xwe bixweynin. Em zemanê xwe bi Quranê derbas bikin. Cuzûkî, du cuzû, pênc cuzû, deh cuzû me çi karibû bixwendina. Îca hinek însanê me hene dibên ax ax wela min Quran nexwendiye çavê min birjê ku min xwendibûna min nizanibûn min ê çiqa min ê royê bixwendina. Îca gelî însana ez viya bêjim Quran 114 sûret e. Sûretê en dirêj sûretê Beqera ye û sûretê en kinik jî sûretê Kewser e, Înna ateynakel kewser. Sûretê Beqera jî kelamê Rebê alemê ye, sûretê Kewser jî kelamê Rebê alemê ye. Apê min, xalê min, xatiya min, dayika min te Quranê nexwendiye, te her ro li mêj dikî, royê sed heb Fatîhe bixweyne, royê hezar heb Fatîhe bixweyne, Elhemdulillah Rebîl Alemîn, royê hezar heb Qulhuwallah bixweyne, royê hezar heb Qul eûzû bi Rebbîn Nas, Qul eûzû bi Rebbîl Feleqê bixweyne, ew jî kelamê Xweda ne. Piştî wî em rakin tizbîya xwe yaxud bi destê xwe em La îlahe îllallah bêjin, em Subhanallah bêjin, em Elhamdulillah bêjin, em Allahu Ekber bêjin, em ser Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam selawata bidin Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Evana tev, evana tev ibadetin yani. Îlahî ku em ê ji serê Quranê. û hetanî binê Quranê bixwînin dibe nexwendiye mesela ser sera ser çaver anî. Muheqeq em vî vî zemanî bi xweşî derbas bikin anî. Îca gelî însana vê meyê di heft feyde wî yê mezin hene. Feyda wî ya mezin me goya ji bo saliqa me, ji bo vücuda me pir pir baş e. Niha mînakekî dijî beyînîn. Niha ereba me heye. Em li ereba xwe sar dibin, vir de diçin, wir de diçin, kaş û kendar û newal em digerin. Ku sala me diqede em ereba xwe dibin serwîsê. Em dibên baxima wê bike. Yaxa wê, tekelê wê, camê wê, fitêzê wê, her tiştê wî em dibên kî baş lê binêre, em ser de jî pere didin hosta. Ku heqa pere qîmetê ne jî em pere didin hosta em dibên bira baximlî me me bi re de neyle. Heta carna ku sal neqede jî reya me dertê, rêka me ya hezar kîlometre, 2000 kîlometre dertê, em dîsa dibin ba hosta tam em dibên gidî wele ez ê herim hezar kîlometre reya min heye. Ji bo xwedêşka baş lê binêre, ti tiştek kêmasî neyle, ber pera nekeve, binê bira li wir de min bi rê de neyle, ku di wir de min di rê de bêyle, ez kesî nas nakim, ez mêrkê xerîb im, ez ê li wan de re bimînim. Halbikî îro em di rê de jî li vir jî di rê de namînin. Îro telefon heye em ê bêjin elo wê hosta were wê derê. Em ê pereyê xwe bidin, ew ê erebe me li erebeyê siwar kin, em ê me bibin Senayê wê erebe me tamîr bibe, em ê ereba xwe siwarên werin. Em dibin hezar kîlometre rêya me dûr e. Pekî rêya me ya axretê çiqa dûr e? Şika em bifikirin rêya dinyayê dûr e yaxud rêya axretê dûr e? Rêya axretê ku em bi rê de mînin wê kî ra were me were? Em baş bidin hêşê xwe. Kesî ra were me nayê. A em ê li wir bimînin. Em çiqa önemê didin ereba xwe ku bira me di rê de nehêle, em heqa jî önemê bidin hem saxliqa xwe vê meha Remezanê mibarek hem jî ji bo axireta xwe rêya me yê dûr em torbê xwe heta karibin em bi xêr û hesenata tije bikin. Niha çendekî berê deprem çêbû, erdhej çêbû, van însana perîşan in. Van însana li gelekî bajara bela bûne, hatine bajarên me jî, bajarê her kesî jî bi axlebî ku em karibin em meha Remezanê de dilê wan xweş kin. Ku em meha Remezanê dilê van însana xweş kin, Rebê Alemê jî înşallah û Teala wê dilê me xweş bike. Tabî em van feqîr dijî ji bîra nekin. Em merivê xwe feqîr jî ji bîra nekin. Ama memleketê me bi axlebî ku hinkî zeman dikeve serê ku medya jî televîzyon jî behs neke tên jibîrkirinê. Îca em em vanê erdhejê em ji bîr nekin. Hindik be pir be em ji wan re tiştekî bêjin, destek bibin. Îca gelek însana li ser meha Remezanê, li ser rojiyê lêkolîn kirine gotinekî muazem tiştekî ye. Heta bîlim adamîkî heye yekî Japon e navê wî Yoshinori Ohsumî ye, ev ya wiha dibêje, Dibê rojî ji bo saxliqa însana, ji bo nexweşîna muazzem qalqanekî ye. Dedê qalqan wextê di herbê de ku du heb însan li hev dixin, awa ku şûr tê dide ber şûr, wî şûrî tê li qalqan dikeve, nahêle li canî wî keve. A de dibê vê rojî jî Divê sîstemkî wisa Rebê Alemê çêkiriye ji bo Mislimana ê ku rojî bigire, nahêle ku nexweşîn wî bigire. Vücuda însana, hucrê însana ma Remezan de xwe nû dikin. Hucrê zeîf dimirin, hucrê bi nexweşîn dimirin, hucrê nû çêdibin. Sîstemkî nû çêdibe di vücuda me de. Hayê me jê tune ema Rebê Alemê sîstemeka nû di saxliqa me de, vücuda me de çêdike. Yanî çawa ku em xanîkê çêdikin, baxçekî çêdikin, em dîwarkê çêdikin min bira heywan neyê, firingiyê me, îsotê me, tiştê me nexwin, a ev rojî jî ji bo nexweşîna dibe dibe dîwarekî, dibe setekî yanî. Em viya jî ji bîra nekin. Îca gelî însana me goya di heft feydî wê hene, yek ji bo feyda sadiqa me ye, feyda di diya ena muhîm jî gelî însana Îro eger li vê dinyayê em mêvanê Rebbê Alemê bi xweşî verê bikin, em ê jî di axretê de bibin mêvanê Rebbê Alemê. A ew çax wê Rebbê Alemê îca. Îca wê qedir û qîmet bide me. Wê bêje we li dinyayê min mêvan ji we re şand, mêvanê min meha Remezanê bû, we xweşik lê nihêrt, we xweşik wî ji min re şand, a îro îca hûn hatine îro îca ez ê li we binêrim. Em viya ji bîra nekin. Meha Remezanê meheka mubarek e. Mêvanê Rebê Alemê ji me re hatiye em xweşikayî lê binirin û em viya ji bîr nekin em ê jî rokî li mehşerê bibin mêvanê Rebê Alemê. Mehşer wisa şîddetlî ye, wisa şîddetlî ye Xuda Teala di Quranê de dibêje kî Bismîllahirrahmanirrahîm Yewme yefîrul mer'u mîn exîhî we ummîhî we ebîhî we sahîbetîhî we benîhî. Dibê rokê wisa şîddetlî ye, rokê wisa bi ezab e, haya kesî ji kesî tune ye, her kes çavê li rehma Rebê alemê ye. Dê ewlad qebûl nake ku heqa dê heqa li ser ewlada bi şefqet û merhemet e ku rihê xwe fîda dike îja binde. Aja a ewro em ê bin mêvanê Rebê alemê, a ewro wê Rebê alemê wê li me binêre. Eger ku em îro Ku em meha Remezanê bi xweşî derbas bikin. Em ji xwe re tobe jî bikin. Emrê me derbas bû û em li ser toba xwe jî bisekinin. Ûn te bimînin di xêr û xweşê de ûn temam emanetî xwe dabin.